Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Kitaba Riyadus Salihînê hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam em dixwînin Babul Xewfî. Ev behsa tirsê dike. Yanî tirsa ji Xuda, tirsa ji Rabbê Alemê. Qal Allahu Teala Xuda di sûretê Beqere ayeta çilî de wiha kerem dike, We îyyaye ferhebûnî, Ji min bi tenê ne ji ti kesî dî, ji min bi tenê bitirsin, ji ti kesî dî netirsin, bila tirsa we ji min hebe. Yanî hesabê min tenê bikin. Ana yekî got mo jê bitirsê. Mo çi dikê? Mo hesabê wî dikê, biya wî dikê. Ne wilo mo bêemriya wî nakê. Îdî hesabê me bikin, hesabê kesî dî nekin. Nebê ku wela ez halo bikim wê filan keso bixeyidê wê dilê filan keso mênê wê aciz bibê. Ya ma êdî ji bo ku dilê wan nemênê em biya Xwedê nekin. Xuda Rebbê alemê lanet li şeytan aniye neaniye? Dibêje şeytanirrecîm, şeytanê recîm. Ew şeytanê ku hatiye recimandin yanî ji rehma min hatiye dûrkirin. Gotiye negotiye? Gotiye. Xuda gotiye şeytan bêemriya min kiriye an na? Gotiye di Quranê de dibê şeytan bêemriya min kiriye. Xuda gotiye şeytan neyarê we ye, neyarê min e jî û neyarê we jî ye. Gotiye negotiye? Gotiye. Êna xwe em jî em ê va tişta bêjin. Na wele ji bo ku dilê hineka nemênê. Mesela di dinyayê de hineka ne êzîdî. Ji şeytan ne aciz in. Ê gavan dibêjin ê li ba misilmana jî li ba ehlê îmanê jî Xwedê gotiye neyarê we ye, bêemriya Rebbil Alemîn kiriye. Xwe Teala dibê heya we jî hebe bila we nexapênê. Na ji bo ku dilê wî nemênê em behsa şeytan nekin. Em bi qencî behs bikin. Ê ez ê hesabê Xwedê bikim yan ez ê hesabê we bikim? Dilê kê dimênê bila mênê. Xwe Teala gotiye ji min bitirsin, ji kesî dî netirsin. Bila hesabê min were kirin. Niha dewletê dinyayê bê çend dewlet bi seda sed heb zêdetir dewletê dinyayê hene. Nizam wala çend sed zêdetir in. Evan dewletê dinyayê însanekî ku li ber wê dewletê rabe ew dewlet jê re dibêje çi? Însanekî ku li ber wê dewletê komek însan ne bigihêne hev û bi wê dewletê re mucadelê bikin, çi dewlet bê bila bibe. Miletek rabe, heqlî ne heq me ne çi jê de. Heskê bi heq be, heskê ne heq be. Heskê heqlî be, heskê ne heq be. Gava miletek, însanek, komek însan li ber wê dewleta xwe rabe, ew dewlet dibêje tu teror î an na? Dibêje. Dibêje tu xayîn î an na? Dibêje. Dibêje. Heskê ew însanê ku serî ber wê dewletê rakiriye, heskê heqlî be, heskê neheq be, hemû dewletê dinyayê ferq nake. Serî ber wê dewletê rakir, bêemriya wê dewletê kir, ew însan li biwara wê dewletê bû çi? Bû sûcdar, bû teror, bû xayîn. No no. Guava tişt, ti jî ji vî însanî re bêje teror, dilê wî dimêne namîne? Dimêne. Lê got nebe teror, Dilê na. îdî na, îdî dilê dewletê wê mêne. Bele. Îdî ev însanê din. Gava bê heyra em ji vî însanê here ev însanê ku li ber te rabûye. Ji bê heyr em jê re nabêjin teror. Ji bo ku dilê wî yê mênê. Êdî tu jî li ba dewletê tu bê sûcdar ne wilo. Dewletê wê te jî kê hevalê wî. Gava wana tu bê ez dem nabêjime wî. Ê tu bûyî çi? Dewlet wê te jî kê teror wê te jî kê sinifê wî de wê te jî kê sefa wî. Êdî li vê derê ya tê hesabê dewletê kê ya tê hesabê wî şexsî kê. Ev ornek min mînakek anî teqene bi serî bikevê. Şeytan jî û hevalê şeytan û kafir ê ku înkara Xuda dikin û li ber Xuda radibin, serekê wan şeytan e û însanê ku êdî biya şeytan dikin îmanê bi Rebbil Alemîn nayînin. Û qanûna Xwedê Quranê qebûl nakin, înkara Xwedê û pêxember û roja qiyametê û melaîketa û cennet û cehenemê dikin, avana Xuda ji wan re dibêje çi kafir. Avana neyarê min in û neyarê we ne. Dibê kafir. Xuda Rebbul Alemîn ji wan re dibêje kafir. Ê gava dibêje yek rabe bi heyrik wala ez ji van re nabêjim kafir. Got ez bêjim kafir dilê wa dimêne. Ez dev nabêjime wana. Ê got dibê wala ez dev nabêjime wa dilê wa dimêne ez ji wan re nabê kafir. Ê got Xwedê ji wan re gotiye hûn kafir in ez ji wan re nabêjim kafir. Çima? Deqene dilê wan nemêne. Ê îdî hingî ê dilê Xwedê dimêne. Ê Xwe Teala dibê min jê re gotiye ev kafir a, ev înkara min dike, vî bêemriya min kiriye, serî li ber min rakiriye, weke li ba min teror e. Em ê bi zimanê wî bêjin deqene fam bike. Rebul Alemîn dibê ev însanê ku qanûna min, Qur'ana pîroz qebûl nakin, îmanê bi min nayênin, îmanê pêxemberê min nayênin, înkara min dikin bêamana kafir in. Serî li ber min hindana, avana teror in, li ber min rabûne. Ê na wela ya Rabbî ez ji wan re nabêjim kafir. Gava ez bêjim kafir dilê wa dimênê. Li cem wana ez wilo nabêjim. Ê gava te ez ji wî kafirê ku Xwedê gotiye kafir e nabê kafir ê na xwe te dilê Xwedê hişt. Xwe Teala wê te jî kir sinifê wa de. Lazim e tu ji kafirî re bêjî kafir. Ê ku li ber Xwedê rabe înkara Xwedê bike kê dibe bila bibe. Ji şeytan re ger dibe şeytan. Ê ku Xwedê lanet lê aniye ger tu jî lanetê lê bibarênî. Bê çawa gava dewletek ji însanekî re bêje tu teror î gava tu bê na wela ey dewlet ez wî teror qebûl nakim dewlet bi qirka te jî digirê nagirê. Dewletê dinyayê hemî. Ey dewlet wela tu wî teror qebûl dikê lê ez wî teror qebûl nakim. Ez wî xayîn qebûl nakim, ew î qenc a, ew î baş a. Dewlet wê çi kê? Wê te jî weke wî hesibêne, wê wê muamelê bi te re jî bikê. Îdî Rebbul Alemîn jî divê ew ê ku min gotiye ev bêemriya min kiriye, ev şeytan a, min wî ji rehma xwe dûr kiriye, min ricimandiye. Ricim, mana min wî dûr kiriye ji rehma xwe, min xezeba xwe lê kiriye. Divê na na ya Rebî ney. Ji rehma te îney dûr a, îney pîs a, xwe tane bêna xwe tijî hevalî wî. Yanî lazim e em ji Xwedê tenê bitirsin, em ji kesî dî netirsin. Wela ez hala bêjim wê dilê wan mêne. Ê tu wilo dilê wan neyêne wê dilê Xwedê ji te bimêne. Wê Xwedê aciz bibe. Ê bila Xwedê ji min aciz nebe kî aciz bê bila bibe. Demê ayeteke dî heye bê çi? Di suretê Beqere de. ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی Kesê ku bi taxût kafir bibe yanî înkara taxût bibe, înkara taxûtî bike ویؤمن بالله û îmanê bi Xwedê bêne feqed muheqeq istemseke wî xwe zetim kiriya بالعروة الوثقی bi wê qulpa asê û saxlem ku لا انفصام لها ku qutbûn jê re nîne. Mesela Rabbul Alemîn ewil ji me re dibêje çi? Dibê bibine kafirê taxûtî yanî înkara taxût bikin. Taxût kî ya? Şeytan û hevalbendê şeytan. Yanî ê ku serî ber Xwedê rake. Ê ku qanûnna xeyrî qanûnê îslamî ji xwe re çêbike. Ji ber digotin taxût. Em Musliman em em kafirê taxûtî ne yanî em înkarmendê taxûtî ne. Em taxûtî înkar dikin. Em li wara wî em kafir in û em li wara Xwedê em mu'min in. Yekî gotiye te dewlet kiriye Xwedasê ne a te. Em ez min ornek mînak anî da werê fehmê. Ez mînakekê min dewlet nekiriye Xweda. Ez mînakekê têm wextê ku tu serê ev hevalê me ji serî baş guhdarî bikê Derdê min ne ew e, min negotiye dewlet Xweda ye. Ez ornekê tênim, bê çawa gava dewletek yekî bê tu sûcdar î, li ba dewletê ev telefon sûcdar e. Ez ez bêna wala ne sûcdar im. Ez jî bûme hevalî wî nebûme hevalî. Tu bûyî hevalî. Dewlet dibêje bê ev telefon sûcdar e. Ez bêna na ne sûcdar im. Ê dewletê min jî kê sinfê bî. Newle ez jî mehvalê bî. Êdî Rabbul Alemîn jî dibê filan kesê hene li ber min rabûye. Filan kesê hene ez hejê nakim. Filan kesê hene kafir e bi min, înkara min dike. Filan kesê hene ji rehma min dûr e, min xezeba xwe lê kiriye. Ez bêna na î qence î baş e. Ya va jî bûme çi? Ez bûme valî wî. Ê ku Rabbul Alemîn jê aciz e ger ez jê aciz bim. Ê ku Rabbul Alemîn hejê dike ger ez jî hejê bikim. Gava ez hejê nekim ê naxwaz Xwedê Teala hej min jî nake. Min örnek aniye. Di ayeteke dinê de Xwedê Teala wiha dibêje bê Inna batşa rabbike leşedîd. Muheqeq girtina Rabbê te zehf dijwar e. Rabbê te wextê ku digirê wela bi dijwarî digirê. Pîs wa digirê. Rabbê te muhletê didê qewma qewma lê wextê ku wa girt jî pîs wa digirê. Di ayeteke dinê de Xwedê Teala wiha dibêje ha ve kezalike exzu rabbike girtina Rabbê te ha hal wê ha. Ev behsa qewmekî dike ku hilak wa biriye hilakê. Aha bê Rabbê te Aleykum selam. Aha bê Rabbê te halo digirê. Îza exezel qura wextê ku bi ehlê welatekî girt û wehiya zalîmetun ehlê wî welat jî azalim bin yanî li hember Xwedê serî hildabin, kafir bûbin, şirîk ji Xwedê re çêkiribin. Înne exzehu elîmun şedîd muheqeq girtina Xwedê zehf bi êş a û zehf bi dijwar a. Hişka. Inne fî zalike muheqeq di vêya de le ayeten di vêya de ayet hene ji kê re? Lîmen xafe ezabel axîre ji wî kesê ku ji ezabê axiretê bitirsê. Ha zalike yewmun mecmû'un lehun nas Ha ev roja qiyametê rojeke wile ye însan wê di wê rojê de wene komkirin. Ve zalike yewmun meşhûd ev rojeke wile ye her kes wê hazirî wê rojê bibe. Banga pîroz tê xwendin, em ê guhdarî bikin. Xweş e, bes e. Amîn. Dibê wema nuexîruhu em van komelê kafira em ezabê wan taxîr nakin îlla lî ecelin me'dûdin em wa dihêlin heya wextekî ku me hijmartiye me hesêb kiriye hilandiye ji wan re. Yoma wê roja ku yatî ew roja ku êdî bi ser wa de werê roja qiyametê la tekellemu nefsun ti şexsek nikare biştexilê îlla bi îznihî. Îlla bi izna Xwedê, ku Xwedê destûra wî nede nikare biştexilê. Yanî di wê mehkema kubra de, roja qiyametê, li wê meydana mehşerê kes bê izna Xwedê nikare biştexilê. Baş e. Feminhum şeqîyun, hinek ji wana cehnemî ne, we seîdun, hinek ji wan jî cennetî ne. Feemmellezîne şeqû, ewanê ku bêemriya Xwedê kirine a cehennemî bin, ji. Ji riya Xwedê derketina xwe fî narî, ewana wê dê girde bin û lehum ji wa re heye fîha di agir de zefîrun we şehîqun, qajîn û hîrehîr û fîrefîr ji wa re heye. Yanî hirtekurt bi ser dilê wa dikeve. Em vê ayetê jî em bixwînin. Maşallah ayet zehf in. Bila were serê were serê hedîse. Wa. Di ayeteke dinê de dibêjî we yuhezzirukumullahu nefse Xuda we ji nefsa xwe dibê tirsandin yanî dibê ji nefsa min bitirsin. Ji nefsa min yanî ji zatê min bitirsin, hesabê min bikin. Yewme wê roja wekû îdî di ayeteke dinê de Xwe Teala dibêje roja qiyametê rojeke wilo ya. Yefirrul mer'u şexsek baz didê min exîhî ji birayê xwe ji ber birayê xwe baz didê. We ummîhî ji ber diya xwe baz didê. We ebîhî ji ber bavê xwe baz didê. We sahîbetîhî ji ber hevala xwe yanî ji ber jina xwe baz didê. We benîhî û ji ber zarwê xwe baz didê. Li kulli imri'in ji her şexsekî minhum ji wana re yewmeizin di wê rojê de şe'nun herekî halekî wî heye, îş û karekî wî heye yuxnîhî wî meşgûl dike, besî wî ye. Yanî wê rojê her kes bi îşê xwe û bi derdê xwe ve mijûl e. Heyja kesî ji kesî nîne. Ne bav li kur dipirsê, ne kur li dê û bav dipirsê, ne bira li bira dipirsê, ne jin li mêr dipirsê, ne mêr li jinê dipirsê. Her kes bi îşê xwe ve ye. Bi ya eyuhen nas, gelî însanan, îtteqû rabbekum. Teqwaya Rabbê xwe bikin. Bêemriya Xwedayê xwe nekin. Înne zelzelete saetî şeyun azîm. Muheqeq hejandina qiyametê, zelzela qiyametê tiştekî zehf mezin e. Yewma wê roja terewneha hûn wê hejandinê hûn ê bibînin. Tezhelu wê dem jê berdê kullu murdîetin her a ku şîr didê kêlîka xwe, însan bê heywan bê. Wê dev jê berdê emma erzae dev ji kêliya xwe şîr wê biqerê. Dê pîrek wê dev zaroka xwe şîr biqerê. Heywan wê dev ji kêlîkê xwe şîr biqerin. We taz'u wê deynin kullu zatî hemlin hemleha her heywana avist însanê yanî însan bê heywan bê pîreka bi hemla heywanê bi hemla ê avist wê hemla xwe deynin yanî ji tirsa wê rojê wê ber bavêjin. We tera nnase sukara, tu dibînê ku însane serxweş in, we ma hum bîsukara, ne ku bi rastî jî a serxweş in, lê weke serxweş hal wa tê. Welakinne ezaballahi şedîd, hengî ezabê Xwedê dijwar e, îdî weke gêja, weke serxweş hal wa tê. Welî men ji wî kesê ku xafe meqama Rabbihî cennetanî, kesê ku ji huzûra Rabbê xwe, ji meqamê Rabbê xwe bitirsê, yanî hesabê meqamê Rabbê xwe bikê, bê heyra ez ê herime huzûra Rabbê xwe, ez ê herime mehkema Rabbul Alemîn, ê nexwe ez guneha nakim, ez bêemriya wî nakim, ha jê re cennetanî, jê re du cennet hene. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din Hinek ji vana berê xwe dine hevdu yetesaelûna Avanê cenetê berê xwe dine hev jê dipirsin Qalû dibêjin inna kunna qeblu Berê em di dinyayê de hebûn fî ehlîne muşfiqîn Di nav ehlê xwe de em ditirsan ji Xwedê. Em bi rehm û şefqet bûn. Femenne Allahu aleyna Xwedê jî minnet û qencî li me kir. Wa weqana ezabe semûm û em ji vî ezabê cehenemê jî xilas kirin. Inne muheqeq em kunne em berê hebûn min qeblu ned'ûhu berê me jê re îbadet dikir. Innehu huwel berrur rehîm Xwe Teala ê qenc e, ehlê qenciyê ye, qenciyê li ebdê xwe dike û er-rehîm rehmê li wa dike. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemîn.